حمدية حسين 6983. عصام حسن أحمد إعاقة حركية الرقم. Em derketin malbata, em geriyan malbatê bi hacet, kesê sêwî, kesê muaq ê penaber. Komîtê me derketin, me malbat ziyaret kirin, me stibyanê xwe dagirtin. Ser wî esasî em bi proja xwe rabûn. Taban ev proje ne li Qamişlo Cezîrê tenê bû, li ser asta Bakur û Rojhilat bû. Proja me baş derbas bû. Me malbatê xwe gelek li cem xwe qeyd kirin. Bû meha rojgê em bi proja xwe rabûn. Destpêka proja me li Hesekê li penaberê serê Kangê bûn. Ê di medresa de, ê di kampa de me wecbê iftarê ji war birin. Me hemû iftar kirin ser medarê sibûekê. Heftîkê me li wan gerand. Piştî wêna me dîs berê xwe da Qamişlo, em Qamişlo vegeriyan. Em vegeriyan Qamişlo me selatê xîzaî dan wan. Ew jî ser sê roja, çar roja me li miletê xwe yê Qamişlo jî em geriyan û em dîs derketin, em çûn îca Reqa. Me li Reqa dan, me li Tebqa dan, eynî mewada. Li Kobanê, li Minbic. Selatê me îbara eno mewadê mustelzematê malê bûn. Birinc bû, nîsk bû, birgul bû, fasulî bûn, zeyt bû, xurme bûn, helaw bûn, çayê bû. Ev yanî mewadê mustelzematê malê tev me xistênê ser û têra wan bike 10 ro 15 roja xwe pê dubare bikin. Ti munezemata, ti cîhata dema me nekiriye. Dema me ji xêrxwaza ye, ji wek dibêjin ji eyadê beyda e, ji nefsa milletê. Eynî millet dibêje tînin ji me re û em li milletê bi hacet digerînin. Ana jî projeyek me din jî ji bo eydê heye, cilê zarokan e. Em ê ji îro dest pê bikin. Me nav dane hevdu. Em ê ji îro dest pê bikin, em ê cila ji zarokan bikirin û ji dervî wê jî projeya me din jî perene, zerfê perane em ê bidin kesê nexweş ê seretanê.